Dibe ev kempa li paytextê Esîna ku jimara herî zêde ya akinciyên wê Kurd in û bi piranî ji Rojavayê Kurdistanê ne, yek be ji kampên Loksus. Lê Rojavayiyên li vê derê xweziya bi rojên welat dixwazin. Xwezî bi wa rojê Kurdistanê gol me vegere û îro roj zarokê me giş li vir behdilîne, ne xwendin, ne tiştek, ne vir de ne wir de û em jî ji herbê bazane. Ez xelkê Qamişlo me, ez ji hara xerbî derketime, em jî nema zanin. Ewana bêtir zanin, yanî vî tiştî nema zanin me çawa bikin û xortê me jî li vir giş bazin xistine destê wana de û mewaîd dane wana û mewaîd miteexir in. Hema va giş li vir sekinîne sêribê wana hîn tiştek ji war nebûye. Ev kempa daîmî ya navê wê Elênos bi zêdetirî 23 milyon û 800 hezar euroyên Yekîtiya Ewropa hatiye avakirin. Belê xwecihên wê bo xwe bi zîndan dizanin. Tişkî dane rinde yanê haşa wekî heywanekî bes wekî hepsê însan yanê hebs e ne tiştek e. Yanê em revîne ji bo wî herbê û zilmetiyê û ji dera bes em hatin vi derê eresos Em xwe bi Ewropa gînene cî ve hesê û emnetê û mesela maneyê zoriyê me mektebê xwendin bidin, der bidin. Em ev derê tiştek tune ye. Hinek ji hevjînên van jinan û bavên van zarokan li Elmanya ne û malbatên wan bi mehan e li benda bihevgehiştina yek. Dixwazim herim ba bavê xwe Elmanya. Ez û ca xwe jî em heşt meh heye em li vê de ne ez û birê xwe em dixwazin herin Elmanya. Navê te li Elmanya? A, ew xwe me. Navê te çi ye? Diyar. Diyar tu dê ku derê çi? Ez herim Elmanya. Hûn hemû dixwazin çin Elmanya? Bavê xwe li wir e. Bavê te li wê derê? Bavê min Elmanya ye. Kampên Esîna yên Kurd lê dijîn sazbend û stranbêjên xwe hene ku xemên çaverêkirinê bi awazên Kurdî vedirevînin. Mîna bi dehan hezarehan koçberên li evî welatî dijîn, Kurd jî li vê derê ew çaverêkirina wa heyî ku dixwazin li vê derê derbas bibin. Bi nîşana serkeftinê ya Kurd bi berdewamî dixwazin serkeftin ji bo welatê wan dibe ji bo van koçberan jî serkeftin ew be ku êdî ew ji evî welatî rizgar bibin. Bijî Pêşmerge! Bijî Pêşmerge! Zinar Şîno, Rûdaw, Esîn.